Nav û paşnav Şêrîn Mirad, bi nasnav Nûcan Cuma, navê dayikê Nûra, navê bav Silêman, cih û dîroka jidayikbûyînê Girkê Legê 86, cih û dîroka tevlîbûyînê Girkê Legê 2011, cih û dîroka şehadetê 13ê Cotmehê Serê Kaniyê. Di ronahiya jiyana azad de, di germahiya berxwedanê de tîrêjên tava şoreşê da dilê milîtanan û xweşikbûn di rûyê wan de hate dîtin. Riya heqîqetê diyar kirin û di riya gul û gulîstana de bûn stêrk û şewqa xwe dan asîmanên şoreşê, bi pêşengtiya Mezlûm, Ronahî û Bêrîvanan bûn şopdarê heqîqeta eşqa jiyanê. Bi berxwedaniya qehremanan, bi hêz û moralê wan dîrok hate nivîsandin, bi xwîna wan jiyanek nû hate nivîsandin. Bi tilîliyê dayikan şahî coş kir û di şahiya şehîdên me de hate xemlandin. Yanî li Rojavayê Kurdistan ev demekî şoreş dest pê kirin. Yanî bi navê şoreşê şoreşa gela mirov dikanê bi nav bike. Bi rastî jî mirov dikanê vê bêje yanî. Di dîrokê de heya îro her însanê qehreman li hemberî desthiladaran bi ewekî pir mezin canê xwe fede kirin li hemberî desthilatdariyê. Niha jî di şoreşê Rojavayê Kurdistan de qehremanên pir mezin derketin. Destpêkê ji bona mirovê ku li hemberî desthilatdarî rabûne, serî hildane û qehremanî canê xwe dane. Ez destpêkê hemû hevalên şehîd, taybetî şehîdên ji bo azadiya Kurdistanê canê xwe dane û di nava wê de jî şehîdên Rojavayê Kurdistanê hemû yek yek bi bîr tînim û em bejna xwe bejna xwe li ber wan ditewînim. Ti ava wê nebû. Ti xirabiya wê nebû. Xwedê heta heta qasî misqalekî me lê nedît heta çû şehîdî şiket. Me dilxwe nexweşî me nedît. Ji xeynî dilxweşiyê û şixul kir, mal kir. Xwedê hew xortê hey ser re dikira ev qanî hemû wê çêkirina. Xwedê tişta heyî dest û lepê dibû ew bû wê dikir. Û dilê me çilo pê mirtah şev û rojeke dilê me de dawet û li dilê me pê mirtah bû. Zane bû, jîr bû, ew bû. Xwedê wilqa medrese jî nekiribû ji wayê ku deh sala çû medresê ji wa jîrtir bû. Erê wallah keça min me ilme bi xwe hemûka digot nexwendiya ji we hemûka bêtir zanî bixwînî. Xwedê keça min em dijnî weke wê nebû. Jîr û zane û taze û feqîr û bê dilman û bê ew çû heta çû jî dilê zaroka hat ku jî neşt. Dilê zarokê jî neşt. Erê wallah heta çû jî keseb. Destpêkê û ser serê emê xwe hatin. Xwedê we tev da bihazênê û Xwedê serokê me berdê ji hepsa ji hepsê. Em pê gelekî keyfxweş in. Û ya di dua keçek bû û ma yeke dî beriya wê jî daya. Em elimîne şehadetê. Ne ku em ne elimîne. Ema nûca şehadeta wê me zehmet bû. Dil çikû li vir şehîd ket. Û çikû va weke gotî gundek zanê. Hemû gundî jê ratîna çûna heval ne heval sûretî malê xwe vekirina. Hevala nûcan û jin jin jî bû û mêr jî bû. Ha hevala nûcan insaneke wilo bû rojekê ji roja ha rojekê ji roja dilê kesî jê nema di gund de. Hemû jê radî bûn. Diçû qutafapên rû hevalê wê hebûn. Hemû xeber dikirine hevdû yê ser sekinî digot ma nava ha jî keçeka. Em pê ser bilind bûn. Dinyayê de jî em pê ser bilind bûn. Piştî em tevlî bûn û me ev tişt dît û me got keyfa me şehadeta ya berî wê re hat û çû Tirka. Weke gotî ew jî tevlî bû. Malûm e. Malbat ku mo tevlî bû hemû tevlî bin. Û bi Xwedê insaneke wilo bû. Bi Xwedê pişta me jê rast bû. Ji bo heval Nûcan rastî heval Nûcan xwişka min bû wek biraya bû ji me re xwe hebû bira jî bû. Him ji heval Nûcan meztir jî hebûn him em jê biçûçiktir jî hebûn. Ema heval Nûcan hiqasî min zaroktiyayê nedîtiya ji ber heval Nûcan ji min meztir e. Ji min meztir e ema tiştê ku ez bîr bûyîm min dîtî heval Nûcan Baş tê bîra min her tişt heval Nûcan jiyana wê heyata wê ewa wê na. Heval Nûcan ji berê de ew kesayetekî welatparêzî di hundirûyê wê de hebû. Ser fikr û felsefa Rêber Apo di hundirûyê de hebû. Heval Nûcan Di milê welatparêziyê de girtibû ser milê xwe. Ew welatparêzî girtibû fikrê serokatî. Heval Nûcan zaroktiyayê min gote te nayê bîra min. Ema çi ez zarok bûm çi tê tê bîra min. Heval Nûcan ji me re gelek bû. Yanî ez karim bêjim heval Nûcan ji heşt birayê re û ji çar xweha pênc xweha re Ez karim bêjim wek nebîkî bû. Mehbûb bû. Ji giştî malbata xwe re mehbûb bû. Yanî mehebeta wê gelek hebû. Yanî nayê bêjim rojekî jî em belkî em zarok bûn em jê aciz bûbana em piçûçik bûn ji ber. Ema ew ji me aciz nedibû ti cara jî. Ti cara heval Nûcan zolame nedibû di milê me de. Ji ber fikirê wî baş mezin bû. Fikirê wê mezin bû heval Nûcan em hembêz dikirin. Yanî cedî nedigirt. Belkî belkî carna ez pê re ew bûba me meselena malbatî de nîqaş na de ewekê de heval Nûcan heger girîbane jî ji mir tiştek nedigot. Zolome nedibû aciz nedibû. Ji ber fikirê wî qasî mezin bû fikrê wê bîrewer bû zane bû zolame nedibû. Heval Nûcan wek ev kesayet bû pêra û ji xwe mestir re jî xwe xwe birayê xwe re xwişkê xwe re malbatî re mestir jî hiqasî xwe mestir didît. Hiqasî di fikrê xwe de mestir didît. Yanî kî jê re çi gotibana xwe aciz nedikir di milê malbatî de. Ji ber çi malbat jî hemû ser milê wê bû. Ji biraya va, ji xweha va mezin ba, çûçk ba, dê û bav, malbat hemû ez karim bêjim ser distê wê mezin bûn. Me got heval Nûcan jî wekî jinekî Kurd bi rastî hemberî dibêje bêedaletî û ew jî bi pêlê şoreşê re tevlî navê şoreşê dibe. Tevlî nav şoreşê dibe wa jî êdî di şoreşê de yanî xelaskirin dijminê xelaskirin. Tabii dema mirov van nas dike mirov bê bê go cudayî mirov tevlê dibe. Yanî heval Nûcan bi rastî jî ji ji girkêlekî ji gundê Hilêq yanî gund zatin bi xwe tu çiqas mirov bêjê jî li hemberî yanî hindek dûrî em bêjin pir ew ne li hemberî desthilatdarî dema ku van ew çêdibin jî ji bo wî refleksekî pir zêde mesela derdikeve ji ber dijmin pir zêde mesela nikane destê xwe bigihîje her dere ne wek bajara ye. Dema bi rastî jî pêlên şoreşê re dest pê kir. Pir jinan mesela di taybetî di gunda de mesela cihê xwe girtin û tevlî şoreşê bûn. Heval Nûcan jî ji wan jinan. Şehîd Nûcan piştî ku di malê de ev çêbû şoreş hat hê jî di malê de esil ew bû yanî xweha piçûçik bû mabû di malê de. Piştî şoreş hate vê dirê dî tevlî şoreşê bê. Bav û dê nêxtiyarên bira kes nîne li wê dirê. Birakî piçûçik heye. Ew êna gozê tevlî bim. Olay tevlî bê. Ra mana sir xwe neşê de çênabe. Me got em em tişta bêjin divê em weka heqîqeta şehîda tişta çêbûyî bêjin serxwîna wan a kêr nayê em xwe her tişta divê em dirist bêjin. Min got yê de min got de nûcan tu xwe me biçûkî tu li cem bavê me û cem me. Birayê te herê, birayê te herê bila herê guna. Birayê min çê kêfa xwe ya û divê ew ez bi xwe divê ez herim. Ew herê bila herê. Eleqê min jî nîne. Birayê got yê de got tu neçê em her du herin ez ê çim. Bira çû jî ew jî her du çûn pevra. Bav û dê mane li wê yanî di mal de man îxtiyar dê îxtiyar bûn. Di heyva hevalan nûcan Hevaleke keç hebû got cem bavê xwe dêka xwe be tu ji hevala me va kar talî gote min got em bê we naçine şoreşê yanî ev yanî edeta aîla me ya bê ehlê xwe naderkevin yanî şoreşê naçin jî heger tu tu nebêjî hevalê werê min bibê ez ê çim ha ez ê çim girkê du rî çim kêrî min nayê ve dibêjim heta îdî nû gam bagira hevala keç min got were ha eva deh pişî deh heyva Ê birayê wî çû ew jî çû. Heval Nûcan sala 2012 tevlî bû. Şoreş 2011 dest pê kir. Şoreşa me ya leşkerî li vê derê Rojava. Heval Nûcan eynê taliya yazdehê bû, dozdehê bû heval Nûcan tevlî bû. Wî wextî heval kêm hebûn yanî ez karim bêjim milê eskerî li vir çênebûbû li Elhanê me li vê derê Girkêlegê milê Dêrikê tabûrin ava bûbûn nû hevala tê de perwerde didît nû perwerdê xwe dîtin bi cih dibûn yanî şoreş î de her kes bihîst şoreşeke leşkerî kete milê Rojava de hemû bajarê me de wî çaxî ez berî heval Nûcan tevlî bûbûm. Ez tevlî YPK'ê bûbûm. Wî demî YXG jî bû destpêka wê na 2011. Heval Nûcan wisa dît ez tevlî ma wê jî ser xwe qebûl nekir. Xwe yanî malbatekî welatparêz e û malbatekî şehîd dane. Heval Nûcan jî got ez jî carekê hatim Ku wê zê tevlî bibim. Milekî kêfa min dihat hem bi min re dibê şoreşger milekî ema hem milekî malbat jî wilo dima. Ez bêjim yanî şoreşek di malê de jî dikir. Wî çaxî ku ez ê tevlî bibim ez hinekî pê ew bûm ema milekî kêfa min jî dihat. Kêfa min dihat jî bi min re dibê şoreşger. Di rajê sîlahê bi min re dibe şoreşger. Nîzîkatî ev bûn. Min carekê jê re got jî min got heval û can me ne va ez tevlî me got na min tişte ye tu rûnê rûna ez tevlî dibim. Yanî ez rastîkê dibêjim heqîqeteke yanî xwesteka wê bû. Wê xwest xwestekê xwe gotin. Gote min got ez xelas ez dixwazim tevlî bibim şoreş hatiye û ez zû de ez zû de li vî tiştî digeram. Eva Nûcan gote min got ez zû de li vî çitî digeram û ev hilmekî min bû nêzîk bû. Hilmê min nêzîk bû ez tevlî dibim îde sînor ji min re neman. Sînor pêşiya min de neman. Ev gotin ji min re got. Min got temam qerar qerara te ye. Eva Nûcan tevlî bû. Yanî demekî nêz de yanî 10-15 roja dom nekir heval Nûcan tevlî bû soza xwe soza xwe da. Wextê heval Nûcan jî soza xwe da min jî zanîbû xelas. Heval Nûcan demekî soza xwe da heval Nûcan heta şehadetê ye. Tevlîbûna jiyanê de di heval de bê hesab bû. Yanî tevlî dibû. Nedibû îşte ez westiyam ya jî ez vî nekim ya jî îşte bila ev bimîne pişa. Bi rastî jî jinekî welê bû ku mirov cî ku ewa lê biya. Ciyê ku lê disekiniya mirov dizanî ku li wê derê em bêjin jin heye ku wekî dibêjin derdorê xwe komkirin wekî nîzam yanî bi vî warî de heval nûcan ciyê ku lê ba mirov yanî mirov dikanî bû bixta ji te hevalekî li ciyê li nuqtê maye û tu hindik mirov jê rehet dibûya rehetbûnek dida avakirin. Nîqaşê me pir çê dibûn mesela car nîqaşê me çê dibûn îşte em bêjin bi rastî jî li ser civakê li ser em bêjin çiqas dijmin li li ser jinan polîtîka dike li ser jin dilîzê êrîşî jin dike yanî nîqaşê me pir cara çêbûn bi heval Nûcan re. Heval Nûcan ji bo wê jî mesela di sekna xwe de jî di tevlîbûna xwe de jî wisa wer valatî ne nedihişt yanî tevlî dibû di muamelê de. Ji ber wê jî mesela bi hemû hevalan re jî hem di jiyanê de hem di resmiyetê de tiştên ku ku zirar didê jiyanê, tiştên ku zirar didê jin pir carê li hemberî wî derdiket û dibû xwedî tewr yanî. Ji bo heval Nûcan em bijin bi destpêkirina şoreşa Rojava wek şoreşa 19 Têrmehê ji ber ku di şerê yekemîn de em bêjin şerê li hemberî Cebhata Nasra şerê li hemberî Cêşil Hur wa şerê me destpêkê ne li hemberî Daîş bû. Ji ber ku bi destpêkirina şoreşê em bêjin dema ku cebhên destpêkê ji em bijin ji xeta Rimêlanê ji Dêrikê dest pê kirin heta îro roja me îro em bêjin em bêjin Tabqa min bêj Reqa wê alî re derket şerekî bê navber hat meşandin di vê şoreşê de jî heval Nûcan jî wekî jinekî rolekî pir mezin di vî şerî de leyîste taybet wek jinekî ku tam xwe em bêjin bê ku em bêjin perwerde dîtin bê ku ew astekî em bêjin zanebûna milê sîlah de milê perwerdekirinê de Ema şerek hat meşandin, heval Nûcan jî cihê xwe di nava wî şerê de girt. Bê ku bêje ez wekî jinekî civakê ez êdî ji ber ku niha di civakê de tenê dibêjin jin ya xwedîkirina zarokan e ya malê ye. Ema di vê şoreşa me yê Rojava de hate îsbatkirin ku jin dikare her tiştî bike jî. Vê mînaka wê li hemû cîhanê yanî hate diyarkirin jî. Ji bona heval Nûcan jî em bêjin naskirina me ji bo heval Nûcan min got di destpêka şerên destpêkê de Bi xwe em xwe em aliyê Dêrikê bûn wek cebhe bûn. Cebhê destpêkê em bijin Dêrik bû, Çelexe bû, Girgêlegê bû, Rimêlan bû û aliya Hemîçka bû. Heval Nûcan jî cihê xwe cebha Girgêlegê de digirt. Hem hevalekî ji bajarê Girgêlegê bû, gundewarê wî ji gundê Helêx bû. Em jî em cebha Dêrikê bûn. Naskirina me bi heval Nûcan re em bijin demê ku destpêkê me em bijin sazî, navend yan jî mexfer cihê ku dewlet lê diman, cihê rejîm lê diman, di wê dê de naskirina me bi heval Nûcan re çêbû daha zêdetir. Rastî heval Nûcan di sekna xwe de di nav vê şoreşê de xwedî cesareteke pir mezin bû. Rastî min bi xwe jê mînak digirt heval Nûcan. Tim heval Nûcan ez bêjim wextê xwe qet rastî jî vale nedibir. Her tim pirtûk disadebûn, xwe fêrî kurdî dikir, him şerê min jî dikir. Digot li çima tu xwe fêrî wextê te vala heye çima tu xwe fêrî pêşketinê nakî, çima tu pirtûka naxwînî, çima xwe fêrî zimanê kurdî nakî. Ema demam hava nûcan rastî jî xwedî sekneke û ew qasî birêxistinê ve girêdayî di dilê min de ew hîsê wê nakî û ez wekî yanî wilo hîsê wê nakî di dilê min de wilo ew dibû yanî wilo pir ez birêxistinê ve dihatime girêdan. Dema min şexsê heva nûcan de didît ewake wê şexseke wê nakê di rastî ji nav rêxistinê de wilo girêdaneke wê gelekî hebû ji vê rêxistinê. Xwedî cesareteke pir mezin bû heva nûcan. Hevrê Nûcan jî ew keça çeleng û qehreman, keça Dêrika Rengîn ya ku bi hezaran qehreman navê xwe neqişandin di dilê dîrokê de, Nûcan bi moral û hêza xwe dihate nasîn. Ew bû keça rojê û roj bi roj xwe di nava tekoşînê de mezin û zane dike. Bi hevaltiya xwe ya durust dixemiland dilê hevrêyê xwe, bi jiyanê re wekî kaniyekî. xwezayê re dibû yek û rihê xwe dida her çiqilekî darê da ku jin û jiyan bi hev re bibin yek û helbestekî bi dengê azadiyê bidin bihîstin, wekî navê xwe her tim can dida ji bo ku jiyan bi hemû rengê xwe were xemlandin. Rêheval Nûcan ji destpêka Şoreşa Rojava bi israrekî mezin tevlî nava refên azadiyê dibe û cihê xwe di nava her pêngavekî de digire. Nûcan dibe pêşenga demê û her kes dibe heyranê sekna wê ji ber ku di wextekî pir kin de rihê milîtantiya Apogerî di xwe de dide rûnişkandin. Wexta em diçin milê mewziya heval Nûcan bi coşek wilo germ me re nêz dibû dihat em diçûn bi hev zor yanî ew destpêk em bêjin bêlû qomîtanê me bû mer diçû dihat yanî heval Nûcan her tim digot digot heya nuqta xwîn canê min hebe ez dê ji hevalê xwe naqerim ez çiqasî çiqasî hevalê xwe xilas bikim ber ez herî dawî jî bimînim bes em him jî hevalê me xwe xilas kin yanî. Rastiyek rastiyek ber çav yanî heval Nûcan çiqasî bû yanî çiqasî nêzî hevala dibû milekî em em û hevalê xort bi hevdur diçûn milekî hevalê jin li hal diçûn Serêkanê 2014 û 15 û 16 jî em giş bi hevdur re bûn. Hemla Silûk Kewgen Terîwan jî de eynî mijar bû hevala Nûcan ewqasî bi Bi hevala re dida û disten nîqaş dikir. Digot berê biçin hemla jî de biçin sadiriya me biçin pis yan biçin kemîna ew eşim moralê xwe em çê bikin dûr bafila wê bi xwe vê dixist. Ba hevala dikir digot berê heval hemû kom bibin. Hemû heval li kom dibûn bi hevdûr dîlan dikirin diraqisîn bi hevala re. Enê heval Nûcan ew qasî moral dida hevala û derbas dibû milê hemla de. Heya ana heya ana ka jî em car di jî dibêjin. Milê hevala Nûcan yanî tiştê herî me zêde pêş xist milê fikrî bû. Milê fikrî însan yanî însan çawa xwe fikrê xwe paqij bike, çawa fikrê xwe dê azad bike. Yanî hevala Nûcan herî zêde digot digot çiqasî ji we were fikrê xwe. Çiqasî hûn kar bikin gorî fikrê xwe kar bikin. Fikrê we çiqasî ji xwe re deh derba bifikirin. Çel derbî bifikin gorî wê nêz bibin. Rastî jî em wilo bin yanî herî zêde em difikirîn berê em tiştekî bikin me jêr digot em ê vî tiştê hanê bikin şaş e şaş ema rast e ema digot rast bû em gorî wê em derbas dibûn em diçin wî mijarê hanê me karê xwe giştî xilas dikir û em vedigeriyan. Niha em bijin di şoreşa Rojava de em bijin quwetên YPJ mîna ke em bijin yê Dêrikê li Dêrikê man yê Qamişlo li Qamişlo man yê Hesekê li Hesekê man ama heval Nûcan em bijin tevlî bûna wê bi giştî li bajarê derve yanî tenê negot ez ji bo bajarê xwe ez tevlî bûme ji ber ku yanî qedera salekî di dua ma cihê xwe de em bijin wek bajar parastina bajarê xwe kir. Piştî wê em bêjin derbasî serê kaniyê bû yanî her tim mesela wek hevalên em bêjin YPJ ji bajarê xwe qut bîn ji em bêjin ji malbatê xwe qut bîn yek ji we heval Nûcan yanî niha jî me ji xwe re em mînak digirin yanî ji ber ku mesela gelek ji hevalên me din hebûn yanî gotin em ji bajarê xwe em dernakevin em ê bajarê xwe de bin em av taybetmendî li gel heval Nûcan hebû yanî em bêjin heta ev 6-7 salê xwe bû heval Nûcan Em bijî wekî jinekî pêşeng di serê kaniyê de cihê xwe kir. Tu carî yanî negot ev mesela heta nîn ku em perwerdê de jî hevala em bijin duzeleme hatin çêkirin got heval min bişîni ku derê ez amade me. Negot ez tenê ji bo ez bêjim ez ji girgilekê me ez îro amade me ez tenê ji bo şer bikim. Ev fikir û felsefe li gel heval Nûcanan bû. Yanî xwe ji bo her derî hazir dît. Dera ku rêxistin pêwîstî lê bibîne heval Nûcan her tim mesela em bêjin li wê dê de cihê xwe digirt. Mesela milê hesekê wana kê karê min hebû demekî ez heval Nûcan re mam. Me karê wana kê demek min got me heval Nûcan çi karê dike got ez saziya malbatê şehîda ma. Karê malbatê şehîda dimeşan. Got giran e ji mir tê. Yanî dema derbasî malbatê şehîda dibim gelekî ji mir giran tê. Gelekî ez pê tesîr dibim. Ez gelekî pê têşim bi malbatê şehîda. Demekî hatin cema de dêrikê cema man şoxlê 20 rojekê cema man dêrikê heta karê xwe qedan çû. Rastî ez gelekî fam şeva li wilo ez hevaltiya wê bi nîqaşa wê dema me re diketa sihbetê de dema behsa rêxistinê dikirî. Can hevala henek dikir ku heval Nûcan me her çiqem cem te dirûne me tu behsa rêxistinê dikî. Dibê qey kem ne nav rêxistinê de ne. Digot ez dixwazim hûn wilo rêxistinê nas bikin. Ez dixwazim hûn tim wilo em behsa şehîda jiyana me bila ser şehîda bê ser hevaltiyê bê ser insanê wilê hêja em ser tiştê wilo baş biaxivin. Yanî her ev axavtina heval Nûcan her ser tiştê wilo diaxivî. Min ê dît heval Nûcan axavtinê wilo cuda cuda gotî. Tim axavtinê ser şehîda bû, ser welat bû, ser hevala bû, ser hemlê wê bû, ser şerê ku tê de derbas bûyî. Her tim ev ji me re digot, ama rastî ji deman digot me hêz dikir ji gotinê wê nakê. Me moral ji gotinê wê nakê digirt. Heval Nûcan ji bo wê jî mesela di sekna xwe de jî, di tevlîbûna xwe de jî wisa wer valatî nedihişt yanî tevlî dibû di wan milî de. Ji ber wê jî mesela bi hemû hevalan re jî Him di jiyanê de him di resmiyetê de tiştên ku ku zirar didê jiyanê, tiştên ku zirar didê jin pir carê li hemberî wî derdiket û dibû xwedî tewr yanî. Ji bo wê jî mesela heval Nûcan û xwasteklî bû yanî di milê xwe kûrkirinê bi rastî di milê xebatkirinê de di van milê de Te çi daba ber heval Nûcan nedigotina. Yanî di demekî kurt a bi rastî jî mirov dikane bêjî ki ji ber çi ev tesîratên tabî dibêjin cihên ku lê mirov mezin jî dibe, cihê ku lê mirov çê dibe ev tesîratên wê ne ku girêdana wê mirov jiyanê re, hezkirina mirov jiyanê re mesela heval Nûcan di heya dawî ev hebûn. Bi rastî jî mirov ez vê dikarim rehet bêjim yanî dema heval Nûcan lê bû ez ew dibûm yanî min digot heval Nûcan li wir e dê kar bimeşê wê pirsgirêk çênebin yanî. Hevalekî wisa jî hatî bû di karê xwe de jî tetîz bû yanî. Bê ku bikefê hesabê cuda mesela tevlîbûnekî heval hebû. Wekî dîtir mesela karê cuda cuda de heval nûcan kir mesela mal saziyê malbetê şehîda û em bêjin di hevalekî me ji ber di pir wara de jêhatî bû me dabû ser tabûrê yanî xebatê tabûrê bi rêva dibir. Yanî ez dikarim bêjim heval Nûcan pir tiştên ku bi rastî me bi xwe jî jê girtin hebûn mesela di milê tevlîbûnê de, di milê nîqaşê wê bi hevala re, di milê hezkirinê wê bi hevala re, jiyanê re mirov pir carê heval Nûcan di xwe re dikire mînak. Ji ber wê jî mesela heya dawiyê ez bêjim heval Nûcan Li hemberî em bêjin nêzîkbûnê şaş dibû xwedî tewir yanî tu carî pes nekir. Em gihiştin serê kaniyê me ji min ji heval nûcan re xist min got heval nûcan tu ku de kê got wer hundirê meşfa roj. Ez çûm cim heval nûcan meşfa roj min wê dikê me heval nûcan dît. Meşfa heva meşfa roj de me heval nûcan wê dekê dît rastê jî heval nûcan Xwînek wê germ ew qasî moral ew qasî nêzî hevala dibû. Heval Nûcan hundirê meşfê de hezirtiya xwe giştî kiribû yanî heval Nûcan digot digot ya hebûn ya tunebûn serêkaniyê de ev axaftina wê bû her tim dijmer digot. Herim dimeşiyan car dijmer digot digot ya hebûna me ya tunebûna me serêkaniyê bû. Di vê de jî em bêjin şehadeta heval Nûcan şehadetekî bi êş bû rastî. Em bêjin yanî heta nuqta herî dawî rixmê ku em bêjin tank û topê dijmin, teyareyên wî her sîlahên ku bi kar tanî, sîlahên em bêjin li dijî xeta mirovahiyê bi kar anîn jî lê dîsa heval Nûcan em bêjin heta nuqta herî dawiyê Xwîn di canê wî de hebe heval Nûcan em bêjin li ber xwe da. Ev jî dide xuyakirin ku kesek nikare îradeya îradeya jinên Kurd bişkîne. Em bêjin her çiqasî ew çeteyên bihov rixmê ku min got ew teyareyên wayê bi her sîlahên ku li dijî xeta mirovahiyê bi kar anîn lê dîsa jî Tu carî îstislam nebê heta nuqta herî dawiyê heval Nûcan em bijin li ber xwe dida. Yanî heval Nûcan ji bo me wê her tim em bijin mînak be weke YPJ, weke xeta jin wê her tim heval Nûcan em ji xwe re esas bigirin. Nûcanê hemû zehmetiyên jiyanê ji xwe re dixe hêza serkeftinê û li ser dimeşe. Hevrê Nûcan dibe mîna findekî her ronahiya wê dide dilê dayîk û bavê wê, dibe helbestek li ser zimanê hevrê û birayê xwe. Biryar û berpirsyartiya jiyanê dide ser milê xwe, bi rihekî fedayî tevlî hemû kêliyên şoreşê dibe û bi wî rihî gihişte armanca xwe. Nûcanê wekî gulekî buharê bû di her demsalekî de di rêya azadiyê de meşiya û bû şopdara keçên rojê, şîlan, penaber û bêrîvanan di her cengekî rojava de bi rihê jina azad tev digeriya. Dîsa dibêjim em heval Nûcan carekî din bi bîr tînin, bejna xwe li ber hemû malbetên şehîda ditewînin û li ber hemû hevalên şehîd ditewînin. Em dibêjin şehîd namirin. Em ê wan şehîdan bidin jiyan kirin. Bi çi bi tevlîbûnakî xurt û di rêya azadiyê de meşandin li ser fikr û felsefeya Rêber Apo bi wê fikr û felsefeya Rêber Apo em ê bigihîjin hedef û armancê ku şehîdan dixwest. Midî kezeb keçika min, bûka min û zilamî hatin û zavakê me hat. Midî got waj namî negot. Got waj namî dîsa negot. Hêsiyê negotî, min got Evdirehîm got hû. Min got ez bi wî kim riha dê distênî Şêrîna min şehîd ketiye. Weke got heft bêj nem keçan. Got aj namî. Û min dî hêsra çavî radê min got derkev. Dem derkevin. Min dixênî de min got ya Rabbê min milyon carî şikişte re got we dîtibê. We nedîtibê jî ji xwe şikir jê re lê we dîtibê got ji namê me dît. Ev şehîdê ketî em ji Xwedê dixwazin û em ji hevala dixwazin ê taba me tev de mişeya neçê ne riheke te gorî vê axê dike. Ne di ber min de ye û ne di ber xê di ber dîqa miletî de ye. Ber Kurda hemûa de ye. Em bi hevala nûcan re ne û heta axîr û çi qat edel me jî bibê em ê dû rêça xwe bin, dû serokê xwe bin. Hevala Nûcan xwîna wî, şehadeta wî û şehîdê Kurdistanê hemûgî pîroz bê û yê ku di vê rê de bi dirist ser xwîna wê dimeşin, em serê xwe bejna xwe li ber hevalê wê ku bi dirist li gor xeta şehîda dimeşin, em serê xwe li ber wan tewênin û em deyndarê wan e li gor derfetê me yê heyî, li gor ew ê me heyî heta rojek yanî sanîkek ji rihê ji jiyana me heye em em ê bi vê xetê re bin. Ji bo hemû şehîdan û taybet şehîd Heval Nûcan û tevayî şehîdê malbatê û şehîdê Kurdistanê û şehîdê Rêber Apo ne hemû tevayî em bejna xwe li ber wan tewênin û em dîsa em dîsa soza xwe nû dikin ji bo veqan şehîda û Heval Nûcan em ti carî Ji bo va şehîdê xwe em ne îxanetê bikin û em tim wa bîr bênin û çi werê ser milê me em dîsa ji bo tevahî şehîda û û heval şehîd Nûcan em hazir in çi werê ser milê me em di xeteke paqij de bin em xeteke paqij bo va şehîdê xwe bimeşînin wa ew ê xwe bi dawî kirin em jî Wan xem û xeyalê wan e em jî bigirine ser milê xwe. Ew tiştê ku dilê wa de, ew xwestekê dilê wa de em jî bigirine ser milê xwe gor çi werê pîşa me em bikin ji bo veqa tevahî şehîda û Rêber Apo û Serokatî. Nûcan di milê şehadeta wê de yanî em car di jî dibêjin em soz didin ji bo heval Nûcan. Ew qase ked ew qase team merdê temê gorî taba wê û kedayê derkevin keda şehîdê şehîdê me û serokatê me derkevin em car di jî soz didin heval Nûcan heya nuqta xwîncanê me hebe em dej vê xeta heval Nûcan bernadin yanî heval Nûcan ew qasî karê xwe di girêdayî bû. Ewqasî karê xwe girêdayî bû, ewqasî bi hevaltiya xwe girêdayî bû, em ê jî ewqasî gorî wê em ê derkevin. Yanî em car de jî em soz didin milê hevala Nûca em ê gorî soza wê derkevin yanî. Di vê dê de jî em bêjin şehadeta heval Nûcan şehadetekî bi êş bû rastî. Em bêjin yanî heta nuqta herî dawî rixmê ku em bêjin Tank û topê dijmin, teyareyên wî, her sîlahên ku bi kar tanî, sîlahên em bêjin li dijî xeta mirovahiyê bi kar anîn jî lê dîsa heval Nûcan em bêjin heta nuqta herî dawiyê xwîn di canê wî de hebe heval Nûcan em bêjin li ber xwe ev jî dide xuyakirin ku kesek nikare îradeya îradeya jinên Kurd bişkîne. Em bêjin her çiqasî Ew çeteyên bi hov rixmê ku min got ew teyareyên wa yê bi her sîlahên ku li dijî xeta mirovahiyê bi kar anîn lê dîsa jî tu carî îstislam nebê heta nuqta herî dawiyê heval Nûcan em bijin li ber xwe dida. Yanî heval Nûcan ji bo me wê her tim em bijin mînak be weke YPJ weke xeta jin wê her tim heval Nûcan em ji xwe re esas bigirin. Wek jina ku pêşeng ya ku xwe ji bo her derî hazir didît. Yanî tiştê ku her çiqasî em ji bo heval nûcan bînin ser ziman jî wê têrê neke wê hindik be. Inceq em bikarin ça layqê heval nûcan derkevin em di pratîka xwe ya di nava YPJ'ê de di tevlîbûna xwe ya jiyanê de di tevlîbûna xwe ya hevaltiyê de Daha bêhtir em bêjin tiştê ku rêxistin ji me bixwaze em çiqasî em vê pêk bînî inceq em bikarbin layîqê heval Nûcan û gelek rêhevalên wê derbikevin. Ji bo heval Nûcan min got Hemîd Hemlada cihê xwe rastî heval Nûcan girt. Şerê serê kehaniyê hûn zanin şerekî çiqasî dijwar bû, çiqas şerekî bi hovîtî êrîşî gelê me kirin. Heval Nûcan jî yek dua ciha da yanî rastî jî ew wê nebû bêjê ez bêjim ez naçim ev tişt cem qet cem heval Nûcan nebûn. Heval Nûcan bû cihê xwe di bêjê di şerê serê kaniyê de girt. Dema hevalê wê nakê kêmekî diaxirin heval Nûcan ew insaneke bêje tehmûla wê nî ciwa tişta re nîne hevalê çima derin gumana cesareteke wilo pir mezin cesareteke wilo zehf ewna bi rêxistinê ve bi hevalê xwe ve girêdayî heval Nûcan çû meydan çû li hevalê xwe Xwedî derkevê heval Nûcan giha asta şehadetê. Di şerê şerê serê kanî de ez bêjim di şexsê heval Nûcan de di şexsê hemî şehîdê şoreşê de û ez çiqasî behsa heval Nûcan bikim, hevaltiya wî bikim, sekna heval Nûcan bikim ez kêm dibêjim rastî. Em bi xwedî layiqê şehîdê xwe derkevin, şehîdê şoreşê derkevin, xwedî hevaltiya xwe derkevin. Li hevaltiya heval Nûcan û hevalê wek heval Nûcan em xwedî keda wa derkevin û şehîdê şoreşê em xwedî keda wa derkevin em layiqê wa bin û layiqê keda wa bin. Hevrê Nûcan bi eşqa xwe û girêdana xwe ya serê kaniyê dihate nasîn. Bi pêşniyar û israra xwe derbasî serê kaniyê dibe û wiha dibêje, Ez ê heya dawî li vir bim û ger şehadetekî min hebe jî bila li serê kaniyê be. Ev xeyalê Nûcanê pêk hat û bi destpêkirina şerê serê kaniyê hevrê Nûcan cihê xwe di wê berxwedaniyê de digire. Û dibe berxwedêrek di dilê Serêkaniyê de, her kolanekî ku Nûcanê tê de derbas dibe, dibe şahidiya şerê berxwedêrên rûmetê, dibe şahidiya wan xwedavendên ku navê wan hate nivîsandin di rûpelê berxwedana rûmetê de.